Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Bakirwanê. Gundê Bakirwanê girêdayî navçeya Çelaxe ye. Niha em we bi hevdû re em ê derbasî cem dayikê xwe bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve bişopênin, em we bi hevdû re em ê niha derbasî gund bibin. Merhaba. Ehlen ve sehlen. Çawa yî tu baş? Wala elhamdülillah sax bê Rabbim. Çawa yî? Xwedê ji te razî bê, tu sax bê Rabbim. Ka navê te nas kin? Navê min Asiya Mihemed e. Oy ser çavê, ser Sax bê serê. Rabbim. Ez ê çim hevala xwe jî nas kim wisa. Xem nake ser çava. Ser û çavê. Ji merheba. Ehlen ve sehlen. Çawa yî tu baş? Sax bê Rabbim, tu baş bî? Oy tu sax bê, gelek spas. Min ka navê te jî nas kin? Yusra Mirad. Oy ser çavê min Ser hevala çavê Yusra. Neşe, sax Gelekî bê bi xêr. Ez ji xwe çima cem hevala Asya. Ehlen ve sehlen. Sax bê. Keremka em kêfxweş bûn ku hûn jî bûne mêvanê bernama Çanda Dayikê. Em jî wextê we we xwe ji me re wextê xwe jî veqetan. Em karin hê bêhtir te nas kin. Asya çi kar kiriye di jiyana xwe de? Çi tê bîra wê nakê? Ji temaşevana re bi dexya kir. Asya Mihemed Miştergo mala bavê min Rimêla Şêx bû. Dengê xwe min çekî hinda? Emrê min 14 ez ketime sala 15 de ez li vê dirê zewicî me û elhamdulillah bi zewaca xwe min gelekî kêfxweş û mebsût in, min ne poşman in. Û oh gotî me zarok ji hev anîne ki zarokê me hemû jî di gotina me de ne elhamdulillah gelekî jî kêfxweş in bi wanakî. Û Bakirwan jî ji te re bêjim em cîranê hevdû em hemû jî yanî ehlê gund em weke xwe û bira ne. Em gelekî hij hevdû dikin ji destpêka wê jî û heta weke niha dilê kesekî ji me jev nemaye. Em weke xwe û bira ne. Erê Xwedê ana weke vê mala cîranê me em dihatine vê dirê me digot mal bava me ye. Bavê wê nake rehma Xwedê lê bê gelekî qenc bû zilamekî ji xwe fihêt bû Mirado. Em dihatine cem me min jê re digot birayê min Quran em çavê bavê xwe li te dimeyzên wilo keyfa me gelekî jê re dihat. Sankî muhterem bû. Erê wela. Û cîrana min a Şikriya jî weke xwe haka min e. Em ez ciyê vê terka me hem hemû xwe li wê didine hevdû. Cara bêhna me tan gum lev dirûn hin kêfa me jev re tî bêhna me pa fere dibî. Yani weke civatê bi hevdû re digirin. Erê xwe weke civatê hem li derê hewşê Mihemed tev de li wê dirkê lev dirûn hin. Û ser jiyana vê dirê jî xwedî hin gaz hat me vê dirê bakirwanên digo gund e nexweş e gundê me gelekî xweş bû. Şînayî bû. Kehniya vê dirê hebû sê çar kehnî bûn çar bûn pênc bûn kehniyê vê dirê hene ava vir zehf bû. Pesinga goz ewil hatim kehrebe nebû nexweş bû ewelka wê. Hinekî ji me re behs ke. Nexweşiya wê çi bû xweşiya wê piştre bû çi? Em hatin şoxlê salekî yanî zaroka min li vir çêbûne hêt yê kurkê min ê ewil û kehrebê me hatin. Wextê kehrebe hatin bi rastî gelekî gundê me xweş bû. Berî hinga em çûne kehniyê ava kêşê bû me bi milat anî malê. Ehlê gund hem diçin wê dirê cilê xwe dişiştin, Xwe dayika got me li wir serê mêjê zarokê dikir. xwe li wir dişiştin, mêjê xwe dikirin. Bes ê min min fihêt kir ez neelîmî bûm wilo ava xwe tanî malê min li malê cilê xwe dişiştin. Serê zaroka me li malê dişişt. Xwedê yanî û mişayîx jî digotin de Şêx Evdirehman ser kehniya wî nake, kehniya wî başqe ye. Wilo weke qulekî ye cihî wilo kûr e, kevrekî mezin ber derê ye. Belkî we dîtibê hûn çûbine derî. Gotinê de Şêx Evdirehman mişayîxekî mişerif e yanî yek ku hewara xwe digihandiye de li hewara we dihat. Mişayîxekî gelkî mişerif e. Dibêj me de heta Şamê ji Helebê qestê dikir. Yani çi nexweşî zarokê war got çêbû bene a ta ziyaretayî li vir e keske wilo berserî ve daleqandine cihî gelkî xweş e. Yani mişayîxekî gelkî mişerif e. Xezûrê min ku wextê çûme mêja sibehê ku min meyzan dido her du mişayîxê Bakirwanê ji ser kehniyê bi rê diketin cilnê spî li wa bûn wilo cilna xweşik kesk li serê wa bûn. Me ew guneh dikir li wan meyzênê. Gelo wecihê wa weka rojê bû. Ku wextê diçûm vê cewşkehniyê diçûm ser ziyaretê de. Çûne cihê xwe. Ku min mêja xwe dikir ez dihatime malê. Yani diharî ew didîtin. A a a erê wela diharî got min dîtin got maşala bejna weka va amûdê kehrebê got wilo dirêj bû hoj wa sehw dikir. Erê wela. Û mişayîxekî gelkê mişerif e. Got rojekî hinek ji Helebê hatin Qey zaroka wan nexweş bû. Berxek bi xwe re anîbûn ser kehniyê gurandin li gund weziandin. Berqebelê wî mişayîxî kirin. A a berqebelê mişayîx kirin li gund weziandin. Got ev zaroka me rehet bibî. Ce wextê got kar kirin herine malê ketine seyara xwe de seyara wan neşoxilî. Gola benzîn tê nemaya. Rehmetiyê xezûrê me hat got çima hûn neçûn? Got wele seyara me naşoxilî. Got çi bela wê çi etil ketiyê de? Got bi xwedê benzîn tê nemaya. Ê got benzîn zehf a. Got ma ka benzîn hecî tê ji ku ji me re ênê? Got ka dembolkê xwe bidine min. Got me dembol dayê de bira kehniyê ava mişayîx ti şikir anî berda di wê seyarê de. Wextê berda tê de got de bêjin ya bi qeweta Xwedê û pêxemberê Xwedê û vî mişayîxî Xwedê oxira me hilênî. Û Xwedê Teala oxira we hiland. Bi wê ava mişayîx weke benzînê seyara wa şixulî heta gihane Helebê ku gihane cihê xwe tê de nema. Erê walla. Yanî mişayîxekî gelkî mişerif e. Û çi cara ku yanî camêrê ku dihat nexweşê wa çi kesê ku hatibane ji hewara xwe gihandibane peşk ava yan vexwarbane yan li xwe kirbane pê rehet dibû. Heta niha jî em hewara xwe digihêne de li hewara me tê mişayîx. Ber ku qinyata me pê tê. Erê yanî ji dixtora bêhtir qinyata me bî mişayîxê tê. Erê wala. Ji xwe digotin dayîk wextê zarokê ya nakê biçûçik jî sedeqa ser serê zarokê xwe digotin hewara xwe jî digihandine mişayîxê. Erê wala hewara xwe erê xwedê me hewara xwe digihandî do me sedeqa jê re didan. Tişta bi destê me qed heban heta niha jî goz Quranê dixwînim û çi ji mala min derkevê behra vî mişayîxî tê de ye. Erê wala. Heta di roja rojiyê de jî ez ê çar xitma xwênim, behra wî di her çar xitma de. Ewil ez behsa wî dikim, nûka behsa dê û bavê xwe dikim. Erê wala. Yanî bo qinyat ji we. Erê bi xwedê. Qinyata me gelkî pê dihat erê wala. Û wekî dî tirkê bi xwedê û gotî em sê eşîr divê dire te got eşîrê we çend in vê dirê de misilmênî ne. Em xwe misilmênî ne di malê. Wala maleke ya dî tirkê hesinî ne ne. Mala Sulhê Emîn. Rêzokî ne hesinî ne nizanim. Û domanî ne. Em her sê eşîr di vê dirê de ne. Û bi xwedê em hemû weke xwe û biran em hij hevdû dikin. Diçine civatê hevdû. Kî ji me nexweş bikeve em sera li hevdû dixin. Yanî eks tiştê wilo li vî gund li cem me nîne. Erê bi xwedê. Zarokê cîranê me weke zarokê me yanî wilo çavê zarokê xwe em li wan adimezînin. Erê wala. Em herin cem hevala xwe jî dîsa me vegerine cem te. Savê. Ji te tijî vê bigire ji xwe hevala Asiya gelek tişt dayîne ser ziman. Bi rastî jî em te jî ji xwe te navê xwe da xuya kirin. Em karin pirsê xwe jî ji te jî bikin. Yanî tê keça gundî hevala Asiya jî bûka gund e. Û maşallah her tişt anî ser ziman. Em ji te jî pirs dikin weke keçika vî gundî. Tiştê ser gund ji xwe tu zanibê, karê te di vî gundî de kiribê bi dayika xwe re. Tiştê werê bîra te. Tamam. Kerem kir. Sax be Rabbî hevalê. Sax be. Navê min Îsra Mirad. Ser çavê min ser serê min. Sax be Rabbî rehmet lê bavê te. Em hinekî Xwedê wekî gotî em di vir de mezin bûn. Gundê me gelekî xweş bû. Em gelekî kêfxweş bûn. Di vî gundî de dê û bavê xwe re mezin bûn. Emrê min belkî bû 20 sal min mêr kir. Û elhemdulillah heta niha jî em kêfxweş in. Sax be Rabbî. Xwedê me gelek yanî me bi dê bavê xwe re qedan. Em gelekî teebîn. Em diçûne hemû deverê yanî ev keçikê gund em hemû hevalê hevdû bûn wek xweyê hevdû bûn. Em me gelek bi hev re derbas kir. Em diçûne geyê, em diçûne hemû tiştî. Okê ji name em gotî em diçûne vê kehniyê me firaq şiştin me cil şiştin em gelekî kêfxweş bûn. Me xwe tavê te vê mişayixê û elhemdulillah ya Rabbî. Ji xwe dayikna hevala Asya got ku yanî me av dikişand û dayika me dî jî dayika Firyal jî got me li wê derê li mêj jî dikir. Tenê kehnîk ya jina bû. Li wê derê li mêj jî dikirin û her tiştê xwe tayişkê xwe her tiştê xwe jî li wir diştin. Hevala Delal xwe erê wele kehenîk jî ya vexwarinê bû û banî jî a mişayîx bû û li xwarî jî a firaxa bû û a teref jî dîsê çar keheniyê me bûn ew a pîreka bû. Me li mêj dikir me birakê min me serê xwe şişt me li mêj dikir me firaxa xwe dişiştin yanî me karê xwe hemû di keheniyê de dikir. Yani nîrowa û ê esre em diçûne vê kehniyê. Gelekî em kêfxweş bûn wela di vir de. Heta niha jî em miriyê vê dirê ne. Ez têm deh roj 15 roj ez dimênim yani ez naxwazim herim beledê xwe. Divê dê bêhtir ji Qamişlo diecibêne yani. Xwedê yani Qamişlo zilamê min re zarokê min jê hene. Yani ez gelekî ez dixwazim ez bêm vê dirê yani. Dibêjî carê rehmetiya jinama min digo te here hecê la. Min digo erê wela elhamdulillah erê wela ez qurbana Xwedê me mala bavê min wek mala wek hecê ye. Yani min gelekî min hijma gundê xwe dikin û min gelekî kêfxweş min bi hevdû re min hij hevdû dikin. Yek tê di mebsût dibe, tê di mezin û bê ji xwe wê hijê bike. Ma ne wilo? Ji xwe niha gotina te bi şekir, ji xwe wextê me behsa Qamişlo kir, te dî Qamişlo bê kîja bajar bê. Me ne hemî dayik, bavik hemî ji gunda çûne. Yanî ser gunda Qamişlo jî ava bû. Kesayetê gunda Qamişlo jî ava bû, xêr û xêratê gunda jî çûne Qamişlo. Yanî hûn jî ji wa kesayeta bûn. Di roja me ya îro de ji xwe dinya jî pir germ e. Tu dibêjî ez dixwazim di gundê Bakirwanê de bêhtirî xwe ez vê derê bimînim. Yanî weke germ, cemed, hênkayî yanî tu bêhtir diecibênî ji cewê Qamişlo. Tiştê min ji te fêm kir yanî tu dibêjî cewê Qamişlo hinekî germ e. Wala cewê Qamişlo me av nîne wekê gotî Xwedê bi heyvek em xweşik em bê avên kehrebe bûne em bêr. Li vada jî wilo erê bi taqê he çêbûne bes yanî çiqa germ bijî gundê min ho xweştir e. Niz ez wilo Dibê mela mela bavê cêrê avê. Wilo dibê tasa avê. Erê. Xwedê mala xezûrê me jî yanî min gelekî hijim min dikir min jî hijwa dikir hetên bi hev re dieyşin. Ev 30 salê min ez nav malê de me. Ê hem zewicîn û çûn xeswa me emrê Xwedê kir xezûrê me. Yanî mal ez mam di malê de yanî. Yanî geleka jêr digo ev tu çilo wilo dieyşê di nav malê de min digo ez mam ecî me min digo çilo wilo dibêjin. Erê ciwan û bavê min li wir in bes ev jî ciwan û bavê min in, xwehê min in, birayê min in. Yanî ferqa min ferqa birayê min û xwehê min tiyê wana nebû. Yanî gelek jê wilo nahemlê ne. Welhamdulillah û şikir ya. Ev dibêjin dayik wexta keçikê xwe re heval e, piştre şîreta li wa dike dibêjê mela di her yê de jî mela bavê te ye, mela dayika te ye. Te ev tecrûbê xwe ji dayika xwe girtine. Erê wala tiştegalî wala ez hatime mala bavê xwe ewel car. Got keça em ewil zilamê te dora xezûrê te û xeswa te, piştre tiyê te wana. Elhemdulillah ev tişt kire serê xwe de. Xeswa min jî got emanet tê qenciyê kêfa kesî li min neyînê. Yanî wilo miştexaliya wa kire serê xwe de û elhemdulillah em kêfxweş bûn bi hev dora. Te xweştir e. Ji xwe em wexta em dibêjin Qamişlo û gund, yanî belkî niha temaşevanê me ê got li Qamişlo li me temaşe dikin, ne got em kesayetê di Qamişlo de. Em reş dikin yan jî em dibêjin bila di Qamişlo de nemîn werine gunda. Qamişlo jî xweş e. Cihê kar û xebatê ye, cihê dibêjin her keskî li pey rizqê xwe diçê. Elhamdulillah Bes çanda gunda yanî ji Qamişlo jî têne gunda car dî çine Qamişlo jî ser rizqê xwe ne. Rizqê xwe jî di wir de bi dest dixin yanî. Yanî di sala me ya îsal de ji xwe Em dizanin yanî em çine her cihê jî em dibêjin û inşallah îsal baraneke pir jî bibarê û berê salê li xêrê jî inşallah di îsal de weke meha havînî niha em ber bi payîzî jî diçin. Te hezirtiya çi mûnetê xwe kiriya weke mûnetê salê te çi çêkiriya te kara çi kiriya ku tu çêkê ji zivistanî re. Xwedê û carê û berê weke virxwel ew dikelandin tiştê wilo me dikir. Carê me çê dikir wela heta rehmetiya xeswan sax bû me virxwel wana dikeland me cehziya xwe mûnet dikir. Xwedê ji niha pê de anê mixelel e. Xiyar in, îsot in, mireba ye, ev tiştê wilo cehziya mixelel e. Yani savêr hûn hew dikelên? Na wela em nema dikelên. Nema dikelên. Carê me dikeland wela. Ava bacana, mihemira. Ava bacana jî bi Xwedê carê me 80 kîlo çêdikir, teqrîban 100 kîloyî me çêdikir. Tew rehmetiya xeswa xwe. Erê wela. Bi Xwedê bes niha ev teqrîban du sala ye ez çênakim, ez nikarim. Ew jî çû emrê Xwedê kir û ez jî têşihim. Ez nizî me'da emir çêbû, ez nemekarim şixulê giran bikim. Zilamê min bêzê ca heşterêne. Erê wela. Xwedê em xelalê xwe ana em çê dikin. Ev ji xwe tiştê dê hemû cahiz in. Vê wextê henê hemû tişt cahiz derketiye. Erê wela. Wallah bi rastî kêfa min ji tiştê desta re tê ez nema karim. Wextê te jî nerhetî? Ez nerhetim ez nema karim şixulê giran bikim. Hana carkê du ez ber vê tavkê herim werim ez dewixim. Ez nema karim. Sax be Rabbî. Tu bixwazî dawiyê de ji xwe. Me her tiştê xwe jî berpirsê xwe jî kirin. Te jî nerînê xwe gotin û hem karê xwe jî te anî ser ziman. Ji xwe hevala Asya jî behsa eşîrna kir di vî gundî de. Te jî keda xwe te anî ser ziman. Û di roja me ya îro de jî bangewaziya te ji bo dayîka, ji bo kesê ku li gunda jiyan dikin, temaşevanê me yê ku li Qamişlo jî di vê germê de jiyan dikin. Te got av jî nîne. Tu ji bo wana kê çi dibêjî, helwesta te çi ya kerem kir? Xwedî hevala me Qamişlo erê xweş e, bis av baran nayê û av kêm e û xelkê her yekê bîrê xwe kolan e û elhemdullah kê gotî dinya xweş e dinya bi xêr inşallah. Yani dibêje berê me li xêrê inşallah. Berê me li xêrê inşallah. Îsal barana ku li xweş werî û dinya bi xêr inşallah. Xwedê heta li va da va bare av nayê. Heva tiştê ku va tirzanê dibê ava wê çike heye û av nayê. Elhamdulillah bes wallah ke heniye me hê tiştene elhamdulillah şükür. Elhamdulillah ev jî xêr û bereket e. Ev jî xêr û bereket e inşallah berê me li xêrê ye. İnşallah em jî kêfxweş bûn. Sax be Rabbê. Ji xwe Îsra te hemî tişt anî ser ziman em jî dibêjin ji bo beşdarbûna bernameyê me em jî kêfxweş bûn dibêjin malî ava te her hebê ji xwe rûniştî be lê çi cemê mala Asya jî. Dê heval ser nuqteka me ya kehniyê me kehniya em şayîx tişi masî bû. Masiyê wê gelekî mezin bûne. Çê nedibû kes bibê wa bigirênê wa bixwinan. Rojekî kontaktê de çêbû. Dînomê me hemû ad bîrê di kehniyê de bûn berê bîr nebûn. Bê talê me hemû her yekî serê malê bîr ji xwe re kola. Kontaktê de çêbû wextê kontakt çêbû ew masî hemû mirin. Cemalek ji gund hebû ji cemed gotinê de mala Sofî Mihemed li vê dirê bûn gomane va kehnî ji xwe masî mirine yanî ne guneh em ho bê wa çêkê. Birine malê ji xwe re paqij kirin tebilandin û ji te re bêjim zeyta xwe danîne ser xaza xwe sor kirin masiyê xwe avêtine nav de masiyê wa ji nav zeytê xwe tavêtine erdê. Erê wala. Carka dî xistine nav de carka dî dîsa xwe sê cara xistine nav zeytê de her sê cara xwe avêtine erdê. Çima êm şayîx bûn çê nedibû got çêkin. Rabû dîsa ew masî xistine firaxa xwe de û birin avêtine kehniyê de û hatine malê. Erê wala. Henî mişayîxekê gelkê mişerif e. Ew kehniya kehniya tu dibêjê mişayîx Ew kehnî. Yanî ji ber xwe ve sekinî yan jî kesî lê guhdar neke, guhdar wilo bêjin temîz nekirin yan jî lê neguhdar bûn heta ew kehnî ji ber xwe ve sekinî. Ne ku ji ber xwe ve sekinî bîr kolan çaviya got çê kehniyê kete hindirê wê hindirê wê bîrê de. Di gotinê de Bedro ê mala xalê me yê Hiso. Bîr kola kehnî çikan. Herê bîr ji kehniyê nêztir e. Çaviya wê bû. Vêca ji ber wilo kehnî çika. Xwedê par pêrarekî dîsanê av pê hate dî ew nakê ne li virin bîra xwe naşixulênin. Ka av pê hat bes niha ez bi ser de neçûme. Çiqas belkî saleke jî ji bo re neketime. Erê bi Xwedê. Vêca av tê de hebê nebê nizanim. Carna hinek dihatin digo av nîne ma ka min hatine ser mişayîx min digo biçek xwelîka wî nake ji cihê ziyaretê bibin bixine nav peşk av da vexwin dîsanê weke ku ava Yani ew jî tiberika. Tiberika. Erê wala. Wekî dîtirê niha ji xwe di dema îro de tu jî baş li vî gundî maye. Cîrantiya we weke cîran te behsa civatê kir Bi hevdu re kar li kehniyê te gom ava xwe bi kêşê tanî malê û min şoxlê xwe pê dikir. Civata we niha weke gundê Bakirwanê ûn jî dibêjin em 34 eşîr in, hemî jî ehlê hevdu ne. Û hemî jî xêr û şerê hevdu de ne û înşellah hemî jî bi xêr bê. Yanî niha di rojana de wextê civatê we digerihin ew rengê civatê Ê dema berê û ê îro ferq û cudatiya nake di nerînê te de çawa ne li vî gundî? Xwedê êm dibêjim ferq nake. Yanî ji berê de ti care me nehişte dilê kesekî ji me bênê me hij hev dikirim. Ji berê de weke xwe birane heta em gihane vî emrî. Aniha cîrana min a berê em li xaniyê mala tiyê min de bûn. Cîrana min ha li Tirka ye. Her wextî behsa min û cîrantiyê dikin. Bêje ez yanî cîrantiyê weke cîrantiya te nabînim hingî me hij hev dikir. Zarokê me wî wanakê rezê me hebû teyark bû li pişt xaniyê me bû ya wa jî. Her du keçikê me diçûn pel jê dikir ji me re wê beroşekî ji me re pêçin wê yekê ji wa re pêçin. Yanî me alîkariya hev jî dikir. Me hij hev dikir. Beradê me li ber hevdu vekirîbû. Hingî wilo me hij hev dikir. Em wek kufletê malekî bûn. Tiştek got bala min kişand. Me hij hev dikir. Di roja îro de yanî hê ew hijê kirin. Hê maye di navbera we de. Yan jî her keskî li mala xwe dibêjin em ê karê xwe bikin. Xwe dê hijê kirinayê zêdetirê jî. Ya Em hij hev dikin. Hê berê yanî ji ya berê Niha ji berê jî em bêhtir hij hev dû dikin. Erê wala. Ev firyal te ji mir gom çûne cemê. Cîrana me bû li tara em ber dihlê bûn cem kehniyê mala me li wê dirê me sê ciha xwe neqilandiya. Em li wir bûn mala tiyê min li wir bûn. Vêca ew keçik bûn zarok bû dihate cem ber televîzyonê. Ê hingî televîzyon nebûn kesekî wilo nekirîn bû me di mala eyn kirîbû mala xalê min Hiso yeka me ya biçûçik bû. Ew ji mala tiyê min dabûne me. A vêca dihate wê dê ber film. Me wilo hij hev dikir. Wextê em hatine vê dirê me xwe neqilande xaniyê tiyê me. Ew jî hat vê ca mala cîranê me xwestin ji kurê xwe re ji Mehmûd re wên ha hatî vir. Jê re xwestin dîsan bûne cîranê hev. Me gelkî hij hev dikir. Em hatine vê dirê jî dîsan hatin vir bûne cîranê hevdû. Erê wala. Sê cara Xwedê hev cîranê hev gavekî bê hevdû navêjin serdançîk, bê ezak, bê çi bê em pevrene. Erê bi xwedî. Em gelkî hij hev dikin û ev cîranê me yê vê dirê jî gund tev de bi xwedî hemû weke xwe birayê me ne. Yanî eks tiştê wilo dilê me de nîne. Erê wala. Û em her pêşeş malê vê dirê hê tarika me ava ye em xwe li şikiriya dine hevdû ew ji me hemû a meztir e. Em bi dûrşola bûne weke ciya me ye. Em xwe li wê dine hevdû. Kêlîka bêhna me teng bû me ên bakirê demê li derê hewşê rûn hin ê cîranê me jî êne civata me. Erê wala. Karê çolê te çi karê çolê kiriye? Xwedê karê çolê ez bêjim te em gelek nekiriye. Min gelek karê çolê nekiriye, ez lamê min nedihiştem herine palê yê wanakê. Yê me bi xwe jî bû nedihiştem herin. Ya ew diçû keçika min a mezin tenkê di sê salka ew pê re carna diçû bes ev zarokê min ê dîtir ke hemû me di medresa de xwe dîkirin me nehiştin herine şixula. Zarokê me neşixulîn nehiştiye tabê bibînin. Erê wala. Tu jî neçûyî medresê? Belê wala çûme medresê. Heta sifê çend Xwedê ez necihî min yê heftê emrê min mezin danîbû. Wî wextî me nizanîbûm emrê xwe biçûçik bikin. Belkî çê jî nedibû wî wextî. Gelekî emrê mezin danîbû. Xwe heka em çê bibû emrê wê nake 4 sal. Ew nake mir pişt wê re xwe ham hediya çêbû. Sax bê re bil miriyê we jî bê. Pişt xwe ham hediya re nûka ez çêbûme. Vice niha ez xwe ham na ya ji min meztir ez bi 8 sala ji wê meztir im. Erê wala. Yani di kumlikê de defter ailê de Mewaldêm danîne niha 61. 61 danîne û ez hin gihê biçûçik im ana we gotî zilamê min ez dîtim wextê hatîne min got wala biçûçike hûn bê meşin ji te dixwazin min dîtiye biçûçike min li Qamişlo dîtiye Cemala amê min ez dîtim. Ev bavê zarokê te got. Sefê nihê li wir dixwend ew jî dihat wê dirê îmtîhanê xwe diqedimandin. Vê cel wê dirê ez Cemala amê min ez dîtim ez hin gihê zarok bûm. Ji wextê got me çin ji te dixwazin got wala biçûçike. Wî got biçûçike. Got biçûçike. Ji ber qanûnê yan jî bi çavî de tu biçûçik bûyî çawa bû? Xwedê ez biçûçik bûm rastî me ne emrê min biçûçik bû emrê min mezin danîbû. Ez biçûçik bûm emrê min mezin danîbû. Ji ber wilo çûme medreseyê ji medresa xwe be nekemlan. Mala şêx jî digot guneha. Keçik herne medresayê çilo bi xorta Yani çine bandora xwe medresa. bêhtir li we kirin ji bo neçine Erê medresê. xwedê em neçûn. Rehmetiyê bavê min yani heta Xwedê. zea bû jî digot keça min gunhê te kes tu kura min te tu şatir bî min tu nerê kirî medresê. Mala şêx got guneha û heram e me biya wa kir û wan ha keçikê wan a kê wek gotî hin doktor in, hin seydela ne, hin mihamî ne ê wa xwendin. Erê wala. Û ê we jî te'del we bû. Xwedê te'del me bû. Erê wala. Niha dizanê yanî niha dizanê yanî bixwînê tu deynê. Elhamdulillah xwendin danî cemaat ya. Erê wala. Belê em gelkî kêfxweş bûn. Sax Destê me jî ji gotinê te xweş nabê. Sax bê Rabbî. Bixwazê dawiyê de silavê xwe ji kê Silavê dişênê. me ji hevala tev de re hene ji ji Kurdistanê tev re û ji yê me yê vê dirê re û ji zarokê me re li dewleta zarokê me yê Kurdistanê re û em gelek spas dikin. Em jî we ji dil û can spas dikin. Em bêjin malî ava. We jî wextê xwe ji me re veqetan. Gelek spas. Sax bê Rebî saeta we jî xweş. Saeta we jî xweş. Em ji dil û can we spas dikin. Em bêjin malî ava. Sax bê Rebî saet xweş. Sax bê gelek. Merheba. Ehlen ve sehlen. Çawa yî? Oğlum başım elhamdülillah. Dikarî em ê vê jî bigirî bi xêra xwe. Em saxbî heme bi ser xwe de biba. Em karin navê te jî nas kin. Navim Firyalê. Wey ser çavê me hevala Firyalê. Ê hinekî nêzîkî xwe bike ema yekê. Em karin hê bêhtir te nas kin. Firyal kî ye? Zaroktiya xwe bi dayika xwe re çi kar kiriye bîrayînê dayika xwe dikaribê bênê ser zimanê baş. Firyal em ez keça Hesen û me Hesenî bi Hemid. Kar me bi ciya xwe re kiriye heta em westahane û xwedî ciya me dewt kaya. Hewlo maykê. Ciya me dewt kaya weko gotî diçû palehiyê feqîrê, diçû melwa, diçû zarokê xwe xwey dikirin. Em jî zarok bûn pê re, em mezin bûn me jî alîkariya wê kir û erê wela rehmet dê û bavê we em ê çi kin. Dayika te tişter digot wexta hê di zarok. Ne tenê te kar pê re dikir, berî wênakê dibêjin dayik û keçikê xwe wexta ji kar jî tên bîranînê xwe ji wan re dibêjin. Çi bîranînê xwe ji te re digotin? Çi tê bîra te ji bîranînê dayika te? Yanî behsa xwe wextê ji keçikê xwe re dikin, dema me dema ev kar dikir, me halo dikir, me halo dikir. Çi tê bîra te dayika te çi ji te re digot? Wela ciya min feqîrê digot em diçûne palehiyê, em diçûn me ve Me palehî dikir, me me zarokê zarokê xwe dişine li malê diçû palehiyê firavîna pala li ser destê xwe dikir û diçû arî wa melû dihlandin û firavîna wa dihat vegereha malê firavîn çê dikir û hevîr dikir û nan çê dikir û Ev hê tu li cem bûyî yan ji te re digot? Ji min re digot na na ez piça zarok bûm ji min re digot wela. Erê wela wekî dî weke şixulê malê hemû sikura ciya min de bû. Erê wela. Çi tê bîra te ji lîstikê te? Lîstikê got hûn dileyîstin di wê demê de. Lîstikê me bi xwedê am bi Em hewl û maykê jî bigire. Em çehçinkê dileyîstin. Em bi xar û firing dileyîstin. Em wilo miherka em dileyîstin. Em zarok em gelekî wilo dileyîstin. Xar û firing dibêjin di wê demê de zêde keçik pê dileyîstin hingî. Na dibêjin xar şixulê xorta ye. Na hingî xar jî û bi xara jî dileyîstin. Xwedê bi xara jî dileyîstin. Em çehçinkê dileyîstin. Em bi Em leyîstin ji xwe re erê welleh. Ê ji xwe te behsa tenûrê te got xar me dikirine tenûrê de. Na. Çawa? Xweliya tenûrê. Xweliya Xweliya tenûrê me derdixist em pê bi miherk dileyîstin. Miherk dileyîstin. Miherkê miherk pê dileyîstin. Ka ji me re behs ke hûn çilo pê dileyîstin leyîstikê we? Leyîstikê me em sê çar hevalê hevdu em diçûn em dileyîstin. Di do li vir dirûniştin do li vir dirûniştin. Em do hevalê hevdu bûn em wilo xweliyê kine nan destê xwe de û em ê destê xwe wilo jev dine alîkî ka em her ke kîja destî de ya got me me ji vî destî ev dest vala bû xwelî tê de bû di vî di miherk tê de bû. Em wilo vce ve wexta me miherk me dibir ya dît kete me ji hevala xwe dista. Wê miherkek da me. Erê welleh. Tu bi ser diketî di wê lîstikê de? Erê welleh em bi ser diketin. Yanî te zora hevalê xwe dibir? Erê bi xwedê me zora we dibir. Ha. Yanî lîstikê we timî bi şev bûn yan jî bi roj bûn? Xwedê bi roj jî bûn û bi xwedê bi şev jî. Bi şev bi xwedê em mezin bûn em çûne nava gund em çavcîngê dileyîstin. Ha em çûne nava gund çavcîngê em dileyîstin. Em em dileyîstin ji xwe re. Piştî ji xwe te alîkarî bi dayika xwe re kir, tu jî çûyî karê çolê weka paleyî karê çolê te çi kar kir? Xwedê me palehî kir, xwedê em çûne aşêfa, xwedê em çûne pembuwa, çi karê heyî welleh me kir. Vêca min bê me kar nekirî welleh me kar kir. Erê welleh. Ji xwe te behsa pembû kir, te behsa aşêfê kir. Kîloa pembû di wê demê de bi çi qasî bû? Û te çend kîlo dikirin? Çi hûn zanin jê hatî? Kîloa pembû bi deh wereqa bû. Xwedê kîlo bi deh wereqa bû. Xwedê caran 60 dikir, caran 70 dikir, caran 80 dikir. Caran digihanda sedî jî. Erê welleh. Yanî ser pembûyê xweş û nexweş. Ser pembûyê xweş û nexweş bû. Cara dera xweş bana em ho gelek dera nexweş bana hindik bû. Ev wilo weke hûn malîtî çûne ser pembûa yan jî hûn bi hevdû re tenê dibêjin seyara bû. Nexwe mala min malîtî çûn. Malîtî. Bavê min şawîş bû. Erê. Em malîtî çûn di xwehê min jî hebûn em tev de bavê min emal jî dibirin em tev de çûne pembû. Malîtî ji xwe dibêjin li wê derê vêce piştî hûn ji pembû dihatin we cardî xwarina xwe jî çê. Erê xwe em xwedê em piştî em ji pembû dihatîn. Em bi ser xwe de me kê bibe. Ez çika xwe dime dûr. Erê. Me pembû em dihatê me nûka me şîva xwe çê dikir û nûka me me nan jî heta me bi nên jî çê dikir. Me şîv çê dikir û me nanê xwe çê dikir û bi xwedê me cilê xwe dişiştin û bi xwedê wek em keçik bûn. Li ber fanosê me nan çê dikir. Ê sêlê bû, ê tenûrê. Na ê tenûrê bû, tenûrê bû xwe. Ê tenûrê bû me çê dikir û xwedê me heta firavîna xwe ya çolê jî me hazir dikir û me nûka me serê xwe danî min dirazahan. Yanî dûrî mela we bûn lê bûn. Firavîna xwe hazir dikir ji bo hûn werin pembû jî hûn zêde bidin. Me bi xwe re dide bire çolî. Û bi xwe re dibire wê cewê. Çolî a me ku gotî savar bana birinc ba me çê dikir me kerûnek bana me hazir dikir êvarî û sibî zû saet 4 5 divêm çûbana çolî ronehlat çûbana nav pembû. Erê walla xwe. Yanî her meşrûek û malîtî diçûn heta we xilas dikir Erê xwe. û ji nû mala xwe jî tane. A. Her meşrûekê me mala xwe dibir heta me xilas kir û em çûne weke gotî bi Xwedê em carna 3-4 car me em çûne dera. Çûne xanîke û li xanîk navê cem meşrûa bû. Me mala xwe wilo dibire tê de xanîkê xiradê xwe. Piştre wextê pere wilo tên û li qata pembû jî ekî de û li qata xwe jî we fêde jê dikê. Dê nû xwe me li qat nedikir. We li qat nedikir ji binî. Ev pembû dibêjin piştî pembû li qat heye û divekin û wî pembûyî dibine çirikê. Nû xwe me ne neyê me bû. Neyê we bû. Neyê me bû. Belkî xweyî wilo çêdikir lê me wilo nedikir. Wextê perê xwe we digirtin. Yanî te got ez û xwişka xwe û bavê xwe bûm. Perê we çawa bûn? We çi ji wa perê xwe dikirin? Dê perê me di heme li malê mesref dikirin. Me da me dane bi cil ji xwe re me li malê mesref dikirin me vê herî bi xwedê. Yanî piştî ew kar hemî te qedand ji xwe niha pembû jî kêm in yanî em çine ku derê pembû jî nîn. Pembû nema. Piştî tu hatî vî gundî li vir jî ew karê çolê piştî tu hatî cem bavê zarokê xwe ew karê çolê car dî tu çûyê de yan jî te xwe îstîrahet kir. Karê çolê nekir xwe em ji binî jî karê mal bû. Mal bû ku zarokê xwe me xwey kirin û xwedê mala me giran bû û derasa me hebû, terektor bûn, li emalê me hebûn, me xwarina wa çêdikir. Ez neçûme çolê, me şixulê çolê nekiriye wela. Belê. Yanî vê cin tu xwe îstîrahet kir û tu çûyî bi mala ve jî. Weke gundê Bakirwanê îro ji xwe em jî kêfxweş bûn. Digotin kahniyê wê jî berê hebûn. Me xwest em pirs bikin çend kahniyê vî gundî hebûn. Heta niha hê ew ava wa kahniya heye, nîne? Na xwam wallah ava kahniya sê kahnî li nava gund bûn. Yeka firaxa bû, yeka avê xisûsê me av jê dikişa ji vexwarinê re bû. Yeka pîreka başqe bû, tê de pîreka çû li mêş dikir, tê de li mêş dikirin. Ew nakê çi kahane ê nava gund. Hîna va gund çikane lê hîna va nav dehlê. Heta niha jî avayê heye. Heta niha avayê heye diherikin alem tê ser ji Qamişlo ji Girkê Legê wana kê alem têne seyranê wê. Têne seyranê tombêla têne seyranê a. Lê basa vê dî hemû çika hene hîna va. Yanî avayê nakê sekinî. A a avayê sekinî hemû çika hene wala. Te got çûn wê dê heta li mêjî dikirin. Erê wala kehniya banî. Te li wê derê te bi wa dayike re te çi kar li vê kehniyê dikir wê demê te. Xwedê ez piçûçik bûm. Ez weke havê Eliyaka xwe bûm. Em dîsa çûne cem zaroktiya te. Min mêj dikir, ez hatime wê kehniya pîreka min mêj kirî bes niha ew kehnî çi kehene. Çi kehene. Erê xwedê. Tu carna serlêdanî wê kehniyê nake, tu nabêjî bîrayînê hûn li mêja min. Çilo wallah em diçin, em lê dimezînin wilo çûkaya me tê bîra me, me barê firaxa danî tê de dişiştên me me gelek şixul tê de dikir wallah. Aha ev berg hemû me dibirin me li derê kehniyê me dişiştin me Erê wallah. Niha vê ci ava wê gund jî bûne henefî yan jî we bîr ji xwe re kolana çawa? Na wallah bîr in xwe me bîr di hewşê de kola. Her malekê jî bîra wê heye. Her malekê bîra we heye û dînya me me em pêxin vadê xwe dişon û biradê xwe va dişon û av. Ji xwe îsal jî av ne zêde, baran jî ji xwe zêde ne barî û havîn jî zêde germ e. Erê wallah. Yanî weke sala îsal yanî. We ji bo avê we pirsgirêk were çêbûn çênebûn ava we zêde ye kêm e çawa ye? Na wallah ava me kêm e. Aha niha şixulê saetekê me dînê me pêxin wê kêm bê weke îda zeîf tê weke lûlka misîn. Lû kêm tê. Avayê kêm e baran nebû îsal. Kêma kêm e ji xwe wala. Hê va ba tirzanê wana kê feqîrê dibê ava me kêm e. Çi heye ji binî çi hene. A. Belê em gelkî kêfxweş bûn. Heger di dawiyê de dibixwazê silavê xweşkîr dişiyênê. Bangewaziya te ji bo dayika çi ye kerem kir? Silavê min ji hemû dayika re hene û ji zarokê me yê ji derve re ji wan re hene û hûn ji ser serê me hatîn, ser çavê me hatîn. Hezar rehmet lê bavê we. Gelek spas. Em dibêjin malî ava. Ehle û sehla. Ser çava xwe amîn. Xêr û selamet. Merheba. Çawî tu baş î? Baş elhamdulillah. Em karin navê te nas bikin? Ser çava hat. Ser û çav nêşê. Navê Beşra ye. Wey ser çavê min ser serê min. Em karin hê bêhtir te nas bikin. Ya dê Bişra çi kar kiriya? Tu jiyana xwe da. Tiştê werê bîra te. Kerem bike. Jiyana me wela min teabîne û ev belkî 50 salê min ez hatime vir. Me sewal xwe yî dikir û me pale yî dikir û heta me zarokê xwe xwedî dikirin. Ah. Û em ê çi kin? Yani paleyî heq we digirt yan jî erdê we bû? Pale milkê me bû. Erê. Ah, ma pale digirtin em çûn me xwarina wa dibir û me ew dikir û û me sewal xwe yî dikir û me çêlek xwe yî dikirin û gund bûn. Ah, û kahniyê me hebûn û çemê me hebûn û erî bi xwedî. Ji xwe me gelkî îro behsa kehniya kir û dayikê me jî ayne ser ziman. Kehniyê me hebûn. Me herî dibire derê çema me dişişt. Wecî niha ew wext nema ye. Ew wext niha nema kesî şixulî dike. Me gelek te'b dît. Erê xwedê. Yanî karê we ê çolê erdê we bû. Erê wela erdê me bû elhamdulillah. Weke karê malê. Milkê me bû. Wek karê xwe yê malê çilo bi hev Milkê me bû, gundê me bû, xwe gotî xezûrê me muxtarê gund bû. Heswê Şemokî. Ah, sax be Rabbî. Erê. Û hevşingî vem di gunde ne û em ê çikin. Û Yanî civatê we civatê me hebûn, gundê me kesî xerîb tê de nebû. Hemû bi xwe bi xwe bû. Em weke bira bûn, weke xwe bûn. Heta niha jî ji xwe xort û ew nemane kes qewî tê de nema di gunda de. Lê dîsa em hej hevdû dikin şîma me wek gotî em gelekî hej hevdû dikin dilê me ji hevdû nema dor 20 malekî maya. Tev di ewil sih bûn ha dor 20 malekî maya bi xwedê dîsa em hej hevdû dikin. Şîma hevdena, şerê hevdena. İnşallah hûn tu şerî nebînin. Kesî xerîb nîne, hemû domanî ne. Hemû xwe xwe birayê hevdû ne. Min ji xwe ya dît zanê min gelek deq ser wecihê te jî dîtin û ser destê te jî dîtin. Hema min karibin ji te tecrübê xwe jî bigirê. Ev deq ji kengî ve li wecihê xwe te kirine. Wala ji bê aqilî bû. Na wala tiştê. Xwedê pîreka min girê didan û ev deq çin zev çi bûn. Dayikê we li we kirine ev deq. Wallah xerîba li me dikirin pîrekê mezinî gund. Yani emrê te çiqas bû wextê ev deq li wecihê te? Emrê min çiqas bû emrê min dorê panzdeha bû nedigiha me bîstê. Xwedê ha helim de çîk dikirin min koteka ev deq li me dikirin. Tu girê dan çawa? Ne girê destê me. Heya emrê nake me xwe tev da me ew dikir. Xwedê hen hen za gotinê de cayê de hemela erê nîso mezin bûn ha zaa bûna. Ev deq bi zorê li me dikirin. Yani wextê tu ji wan nerazî bû çi Wextê wa bû wextê deqa bû. Gundek hebû digot gerdemîk niha pîrekiya hemû gul û deqandî bû. Hemû deqandî. Ê hinka jî heyî Me ne hen heyê yê vê xwarê jî ne wilo ne xerbî. Xerbî ne na. Ev deq li wan. Em xuya nekin deqê. Çima tu nerazî bûyî vê ca? Ê nem zarok min digot xweşik in û carna jê aqilê me dibirin. Erê. Û piştre jî diçûyî ber eynê te gola xweşik e. No, bi xwedê ne xweşik e. Wa hinek ser pişta destê te ne. Em jê jî bibin jê neçûn. Na na jê nebe. Wa hinek ser pişta destê te ne jî. Ka ê ser pişta destê te meyzên ew ê çi ne. Ma çi ne bêaqilî ye. Na wala xweşik e. Gunehin. Niha gunehin. Ev jî xweşik in, ev jî weke şe ye. Di rexê şe ne. Ezî xwedê. Tu dibêjî ez ji wa deqa ne razî bûm û tu dibêjî li milê xerbiya jî. Niha vê niha eyb e. Niha vê ev modela deqa çi Yê pîreka. Hevce bûne zilam. Yê dem hol zilam hat meyzînim hol deqa meyzînim ho fêhêt dikê. Baş e ji we jî elimîn vê ca. Erê vê cin hel destê xwe dixin milê xwe dixin. Erê. Êwa nake. Hingî pîrek bû. Êwa weş min êwa deqin çanda we. Vê cin nizanim. Erê. Erê bi xwedê. Û deqê te jî xweş. Aqlê aqlê cêhlayî bû. Na na xweş. Min ne dayikê we li we. Pîreka çûn singê we. Duh tên û dikirina kevçiya de û ew tenî tevlî dikirin û li me dikirin. Diva bû şîrê keçika bê hesre. Şîrê a. Erê wala ma ne bê aqilî bû. Na. Wa. Na xweşikin de pê. Hin wilo modêl. Erê xwedê. Ka te got te got em xêr û şerê hev de ne me jî got înşallah tu şerê û nebînin. Taze na erê xwedê kesê xerîb tu dibêjî qey hemû birayê hevdû ne a. Belê. Roja me ya îro de hê te got em 20 mal. Erê wala. Hê ew tişt vî gundî de hene yan jî her kes kî di malê xwe de ne. Na na dîsa ha niha dîsa tiştek çêbê mirîkik bê dûr ji ve de xerû xistara hevdena ewa hevdena çi tiştî hebê kes nabêjî no an halo. Faqa gund jî. Tifaqî yek a. A weke xwe û birana. Erê xwedê. Gelekî tifaqa me heye. Em jî kêfxweş bûn. Erê wala. Bes ji bo deqê ser wecihê te jî û ser destê te jî gelkî xweş kir. Te got te got niha zilam jî li xwe dikin. Ew jî zarokê me ne. Erê bavo ew jî xortê û dêla xort. Ew jî ji dayika elimîn û ew ji destê xwe Berê xortan xwe dikirî. No. Xwe nedikirî. Niha dema berê digotin digotin bavikê me kalikê me Digo ew jî ûçik li wa bûn. Cilê bi ûçik bûn. Aa, kilas û xifta li wa bûn. Xwedê em tê bîra şeş heft salî bûn ciya me kilas xifta li me dikirin. Erê. Li me dibûne bela. Erê berê be kalikê me jî carna li xwe dikirin. Em hatine vir jî hene heme qey çend saleke me fîstan xwe kirin. Û bûn. Ola hinkî xweştir bû. Xweştir bû. Xweştir bû. Ah, xweştir bû. Erê. Çawa xweştir bû? Yanî di roja me ya kevn bû, Kurdî bû. Dibêjim cilê xwe Kurdî deynan tenê fîstan bû. Fîstan. Em nema kirin raş ne wan pîr bûn. Yanî taqet nema. Taqet nema. Wallah tu ji min cantir î. Tu dibêjî em pîr bûne ku da te pîr e. Wallah çawa emir dirêj bê înşallah. Sax bê. Ev zarokê me ji me qerihan çûn feqîra çûne dewbera. Kes nemaye niha. Wa dîsa di xêr û bereketa vê malê. Sax bê Rabbî. Serçava hat. Em kêfxweş bûn. Sax bê serçavê. Bixwazê di dawiyê de silavê xweşikê dişênê. Tu ji bo dayikê di gund de ê gol mû te temaşe dikin. Tu ji bo wa çi dibêjî? Eslafî min ji we hemû re hene. Ser sera serçava. Ciblî ummeta Muhammed û yê ku hûn ha hûn tên ser serê min ser çavê min were. Tiştekî nizanim biştexlim. Bes e tiştê te got bes e. Em jî kêfxweş bûn. Tiştê te anî ser ziman. Û tiştê te ji dilê xwe derxistî te ji temaşevanan jî gotî em jî kêfxweş bûn. Ser sera ser çava em jî dibêjin malî ava te her hebî. Gelek spas ya dikim. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî em îro mêvanê gundê Bakirwanê bûn. Me dayikê xwe dîtin, dayikê me behsa dîroka kehniya gund kirin, behsa êş û azarê xwe kirin, behsa karê xwe kirin dema berê çi kar kiribûn, di roja me ya îro de jî jiyana we çawa bi rê ve diçê. Em jî ji bo yî beşdarbûna we kêfxweş bûn ku heta vê saetê jî we bi me re qedan. Niha jî mê xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiya bê em ê cardî li pêşberî we bin niha jî bi xatirê xwe.